Hêzên emnî yên Îranê rê nadin girtiyeke siyasî ya Kurd ji bo çareseriya pizîşkî ji girtîgehê derkeve. Rêxistinên mafê mirovan jî dibêjin bi vî mercî dê rê bidin ku ji helwêsta xwe poşman bibe. Li gorî raporta rêxistinên mafê mirov, hêzên îtilaatê li zîndana navendî ya bajarê Yezdê lêkolîn li gel girtiya siyasî ya Kurd Zeyneb Celalyan kiriye û jê re gotine heta amade nebe li ber kamêrayê ji kiryar û helwêstên xwe poşman be, rê nadin wê ji bo çareseriya pizîşkî biçe derveyî zîndanê. Zeyneb Celalyan 16 sal in girtiye. Rêxistinên mafê mirovan dibêjin li zîndanê tûşî çend curê nexweşiyan bûye, bi taybetî metirsî heye roniya çavê xwe ji dest bide eger di demeke zû de neyê çareserkirin. Zeyneb Celalyan xelka bajarê Makû ya parêzgeha Urmê ye, sala 2007 li Kirmanşanê hate girtin. Destpêkê bi tometa dijatiya Xwedê cezayê bidarvekirinê bi ser de hatibû sepandin, lê sala 2011 cezaya wê bo zîndana heta hetayê hate guhertin. Rêxistinên mafê mirovan dibêjin Zeyneb Celalyan mercên hêzên emnî red kiriye û ragihandiye ku ji kiryar û helwêstên xwe poşman nabe.